Bernamê heweyê rojane êvara Badînan. Bîneran wekû hîne zanin ku her rojekê ev bername rad bîtin mêvandariya kesanekî yan çend kesana bo wê yekê babetek bête gengeşekirin û şirovekirin û ev babete di heman dem de bibîte cihê wergirtina çend pêzanîneka bo me û heweyên hêja û xoştivî jî. Bo pitir xizmetkirina heweyên hêja û xoştivî û bînerên berêz em evroke rabûyne bi mêvandariya mamostayê zor berêz Sedîq Şero rêveberê ragihandinê li Rêveberiya Giştî ya Perwerdê li parêzgeha Dihokê. Bo wê yekê em evroke giftugoyekê bikeyn li ser li destpêkê em bêjîn çûna Wezîrê Perwerdê bo Parlemanê Kurdistanê û di Parlemanê Kurdistanê de û çûna cenabê wezîrî çi biryarên nû hatine dan? Dê sîstemê xwendinê li parêzgeha Dihokê çawa bît? Kengî dê xwendin dest pê ketin? Gîrobûna xwendinê dê çawa hête qerebûkirin? Erê xwendin li parêzgeha Dihokê heker li vî demî dest pê kir lawaz nabîtin yan jî em bêjîn dê durist kevîte ser karê xwe? Çi Tiştên kêm heta vê gavê mane ku heker hato perwerdê dest pê kir, tiştekê kêm maye çi pertok bîtin yan pênûs û heta dîmayê û heta em bêjîn cihê rûniştinê û durustkirina xwendingeha. Ev pisyare û çendîn pisyarê dî dê ji mamostayê berêz hêne kirin û hînên berêz û xoştivî hîşên wekî hemî cara peywendiyê bi me bikin û sebaret babetê perwerdê hîn pişikdariyê digel bernameyê bikin. Daxwazî şeveyên hêja û xoştivî dikem her berêzekê peywendiyê bi me biket. Bila ji babetî dernekevît bo yekê pitir xizmeta bernamey û heweyên hêja û xweştivî bê degirin. Mamosta Sedîq destpêkê tu gelek gelek bi xêr hatî ser ser û ser çava bo êvara Badînan. Dilê me gelek xweş dibêt wextê em pê dihesiyên karmendê di ragihandinê di va kenala de xol me dikene xudan wextê têne jêderî ku Rêveberiya Giştî ya Perwerda Duhokê ye Mena wê ewa divê tu bi xemxorî ve tiştekî ji paşeroja xwendinê û perwerdê bizanin. Bo me jî gelek xweş e ku hinek red dene me em bên li vê dirkê ka em geştîne çi qonax wan hizir û bîrê li dev me yan jî em çawa dengê xwe bigehînîne xelkî di rêka va çavka de ku çine di nav hemî mala de. La em ji dil û ji dil memnûnî ji we wextê vê rêkê dene me, me mêvan dikenil studyoyê xwe û rêkê dene bi dilê xwe baxivîn û tiştê xwe bêjîn û careka dî jî ez dê bêjim biha û teqdîr ew e bo me ye hink den em jî wî biha û teqdîrî bo we radigihîn û bilind nirxînîn. Tu li her cihekî bî bo xwedanê cihê serferazî ye. Ser çavê me hatî. Mamoste em biçîne nav babetê xwe de. Me dît il çend rojên borî ne dîr bû Wezîrê Perwerdê banghêşt kir bo bo Parlemanê Kurdistanê. Di vê banghêştê de û vê gengeşê de dîmahîk em bêjîn biryar, dîmahîk pêzanînên gehiştîne hewe ser rewşa perwerdê taybet li parêzgeha Dihokê. Çimku eger em bêjîn belku li hemî parêzgehên dî Wekî Dihokê nîne, yanî hind rêja awara ewa hatiye parêzgeha Dihokê û kartêkirina xwe li ser kertê perwerdê kirî wekî hemî cihên dî nîne. Çi pêşhatî hene û dê çawa kertê xwendinê dest pê keteve? Belê. Ev gazîkirina wî yan jî mêvankirina wî li perlemanê bi rastî ne ji valatiyekê hat. Belê. Ne ku ji nişkekê jî ve hatiye. Belê. Yan jî ser daxwaza wî yan daxwaza kesekî. Belku Ev e mawekî gelekî dirêj e. Perlemantarêt me bara pitir yê parêzgeha Duhokê, herwesa encûmenê parêzgeha Duhokê dakokiyekê û dîvçûnekî diken ji ber ku zerermenda gelek mezin ev rûke li pêş çavêt me hemiya parêzgeha Duhokê ya qutawiyêt me yê ezîz in. Em vî hestî pê dikeyn. Givaşneka geleka mezin endamêt perlemanî û endamêt Dê bêjîn encûmenê parêzgehê herwasa rêveberê perwerdê qeza û rêveberiya perwerda giştî li cenabê wezîrî kirî ku çareyekê bi me bînin dîsa her ragihandina jî hemî gava yê gotî ka dê çi lê di çarenos. Heta gihiştiye perlemaniyê dî perleman ev ku perleman ne cê tenfîzê ye cêbecêkirinê ye belkû cê teşrîekê ye çunku ev e dengê di xelkî ne tiviya Gazinde digehne perlemantara, perlemantar wê dirkê bi hev re seh kenê kanê ev kawdana geşte kîrê. Tiştekî çarenûs heye parêzgeheka geleka mezin. Nêzîkî nîv melyon qutabî me ye li parêzgeha Duhokê, seranserî parêzgeha Duhokê yanî nîv melyon karmendêt mezin bo rojekê paşerojekê masîrê wadê çilêt. Nîv melyon qutabî her qutabîyek du sêgek ji xêzanek yanî ev xêzana di giriftariyekê de ne bi tenê qutabî di giriftariyê de ye belku xêzanêt wa jî belku Paşeroja vî qutabî. Berî nediyariyekî diçît. Lewa jî ev gazî kirine cenabê wî bi giştî roja ewil axift ser perwerdê û kawdanê di perwerdê ka gehtiye çi qonax çunku rojane ew daxwaza amarekê ji hemî perwerdê bi giştî diket kanê gehiştiye kîrê qonaxê dixwandinê bes bara pitir parêzgeha Duhokê ye. Çunku 660 qutabxane tijî neyarî ket. 128 hizar awaret qutabxana ve netirane ye. 17 hezar xêzan yê qutabxanên me ve dîsa negeme ye. Belku tiştekî gelekê mezin e. Ê li vê dirkê tiviya perleman, encûmenê wezîran, cihêt mezinê ci biryara mezin destî da, imkaniyat destî da ser rawestên û çarekê bû bibînin. Lewa jî perleman dilxweşî ve wezîrê perwerdê çû perlemanî û raportê xwe hemî bû xand. Roja duwê jî dîsa gazî kir ew jî her ser daxwaza perlemantarê parêzgeha Duhokê bû û li ser givaştinekê ku bi giştî behs neket belku îstîsnaekê jê cudakirinekê ser parêzgeha Duhokê biket ev rûke kawdanê parêzgeha Duhokê ye ya ketiyet bin ya bi vê tariyatiyê ve yan ketiyet bin vê xulatiyê ve nediyariyê ve yan vê vê arêşê ve. Tiviya îstîsnaek, xusûsiyatek, taybetmendiyek bi parêzgeha Duhokê bête kirin. Heta nûke ew xusûsiyat bi tenê bi parêzgeha Duhokê di du mecalata dihat. Êk wextê ku qonaxa 12 amadeyî li seranserî Kurdistanê gîro kirîn yan jî tecîl kirîn. Ya dî jî xusûsiyetek da perwerda Duhokê gotî ji duê heyvê heta 18 heyvê xwe keyfa xwe nekengî imtîhanê xwe yê nekutayî bikin. Bes taybetmendiya dî bû Duhokê bi tenê nehat ku rêja derçûnê ya xwendinê geleka kêm bû Qutabiya haletê wê nefsiyê dirist nebû, cihê imtîhana dirist nebû, hindeka li hedîqat kirin, hindeka li qaid mizgefta imtîhan dikirin ezmûnê dixwe, hindeka di nav awara da dikirin. Xwedê gelek cara em daçîne di qaid imtîhanî ve li derê qaê me dîte xelkê nivistiye ji tespîdiziye aîle ne, pîremêrin dergehê qaê da xêzan nivistîne û li wadirka û bêna zadî û bêna wî dî. Yani haletekî bû bi rastî te vêt qutabiyê me di giriftariyekê de bû heqê wî bû heker muedelekê baş neyne bû. Yani zarareka mezin ya parêzgeha Duhokê ketî. Tiviya taybetmendiyek ji layê wezareta perwerdê ve bo parêzgeha Duhokê bête kirin çunku eva min diyar kirîn û ket tiştê meztir jî hebû em neşên hemiyê bêjîn belku waqe hal yê diyar e xelkê Duhokê tu zanî tu hemî kes zanin ka çi lê hatiye. Ev mişext bûnê hatên jî mişext bû heqê xwe divête jiyana xwe da divê cihekî divêt û ew ê haş qutabiyê me nîne haş haletê xwe heye nefsiyeta xwe heye ew zarara vê ketî ew berzeyê wî yêdî em bûyne tiştekî hamişkirî yê dehmenkirî yê perawêzkirî qutabî vê gavê ez wesa pê dihesîn qutabiyê me mişext bûy ew ê cêwî ve vêca li vê dirke vê muadelê em dê ça zivirîne ser heqîqetê ku qutabiyê xwe ji awarebûnê ji mişextbûnê bizivirîne bi cêwî yan mişextbûya jî careke dî bizivirîne cêwa yan cihekî bû peyda keyin. Ev jî her desthelata perwerdê nîne ya wezîrê perwerdê nîne. Yani wezîrê perwerdê ew desthelat nîne rabî biçît xelkî ji qutabxana derbêxît û ew imkaniyat nînin ew şiyan nînin. Pisyar ew e. Belê. Çunku em bêjîn wekî berî bernameyê jî me gotî wezîrê perwerdê wextê ku hatîn em bêjîn aware hatîn ne dergehê xwendingeha tenê belku mizgeft û dêr û mal û baxçe û cihên em bêjîn senter û yên hikûmî hemî bû hatine vekirin lê dem bû demî hatine valakirin vê gavê erê tu bêjî wezîrê perwerdê ev hemî mişkîlewî kirbît yan em bêjîn ev gazin de hemî bûyî bizivrê deve ku xwendingeh tê jî baş e ewî em bêjîn polîs heye dêvî xelkî zorî derêxît êk yan bû cihekê wisa mezin berdestî heye dê ciha bû kirît û yan dê bû ciha ava ketin bangêştkirina wezîrê perwerdê bû parlemanî ew tenê erê tu nabînî xeleleke ew jî ku bû parlementara boçî ew tenê boçî hindekên dî em bijîn yên ku evrûke ku vê qediyê ve ku girêdayî êkser boçî ew jî digel wî nejûn yan dîfî yan berî wî jî çoban ma hiç mişkîleke Belê carê wek destpêkek werzê havînê bû. Belê. Û te jî nûke kerem kir te got nebe ti qutabxana bi tenê ve belku di bin dara li bin kaja di heykela ve eve pêleka geleka mezin bû ya mişexta. Yanî îstîaba wergirtina wa tiviya pêngave bo hat bo havêtin da kî ve çin hemî tu yê germa havînê de yan jî ev rike mewsimekî dî jî hat. Qutabxanê me hikûmeta mihellî ya me ya navxwe Ewa rêk da ku biçine hemî erda ve, qutabxana, heykela, filan û filan tişt, qaata ve. Xaseten ez ê bêjim ew ê ku taybet bi hikûmetê ve bît yê yê şexsî bî yê ehlî heke wî şino xuda bîte belkî bes ew neşên tehda milkê xelkî bikin kesekî bikin ku li te vê nevê dikêne heykelê te ve an şiqê te ve an ew ê te ve. Bes yê qutabxana milkê hikûmetê ye wê heqê hey. Wextê ev e tewequatê kesê jî danebûn. Ku di hinde gîro bît, di hinde mînît û bi vê ededê zêde zêde ji wan re zêdeya mezin dihên û û ser da çî di qutabxane hemî dê tijî bin û heykel dê tijî bin û û qa'a dê tijî bin û hemî şara dê tijî bin û bincisir dê tijî bin. Yanî me vê nevêt eve em vê vê qebîl bikin ku ev tiştê peyda bûyê çêbûyê. Bes her tiştekî tiviya tu çarekê. Wextê tu hikmet Te dezgehê teyn. Şûlê vî ev e, yê vî ev e, yê vî ev e. Şûlê me perwerde ye. Em di perwerdeyê de em texsîr nakin. Roja ewil heta vêga ve rêveberiyek jî te perwerda dihok. Em ê serpiyekî dirawestên. Car îmtîhana li qa'a peyda dikeyn. Car çîne wê dirka medresê dixwe sere deriyê dikeyn, lijna çê dikeyn, va awara em ê nedwa bû vedikeyn, semînara dideynê, bêjinê qutabxanên me parêzin, ev e milkê fil. Yanî em ê serpêkî rawestayîne heta nûke xelk jî yê heq e. Yê gazindêş me dikin yan şiwa ve, ne ji xelkî ve semyanê di qutabiya Wezîrê Perwerdê yan Rêveberiya Giştî ya Perwerda Duhok ew e lezê naket ku dewamê biket. Baş e, em dê deyne berêk. Yan tu viya ve xirab te'dayî derbêxî bêjin derkevin ê hemî da biçîne medresê dixwe. Tu dê muşkîleka dî peyda kê carê vê tu ya ya dî çareser ke. Û xinde xemsarî ja tê te kirin şilayê çêkir nava kempa ve. Kemp diyar e evê di kempa çêdikin ewa muwasefatê dixwe taybetê teynî û ênê ku tu viya kempê tu dirist bin. Diyar e saxlemiyê jî divêt Ewa jî tiştê xwe hebin. Mercê wa bêne cêbicêkirin. Cêbicêkirin çunku tu vê gavê hindeka min pey pavê bin xîveta li wê dirê kê saxlemî dibî bira ve dê êş êş peyda bin nesaxî dê peyda bin. Em carê heta em jî xwe temîn nekin em nabeyn. Ev e meşakilêt aborî ne, meşakilêt yê saxlemiyê ne, meşakilêt civakî ne, meşakilêt ev e baran û û sarma hatin xîvet hemî. Kî ve berdey berê? Nehatine tedrîbdan gelekî şiwa nizanîn ev xîvete tête sotin, ev xîvete çawa. Yanî bizmareka aya hinde ya du sê înc e. Bizmareka bû li singê ewî diyê day, hureba hat xîvetê te ha avêt ne rexê diyê xankiyan. Hav. Eve vêt hinde muwasefat. Yanî hinde şîret jî ro bêne kirin, hinde semînar bo bêne gotin, hinde tişt bo bêne gotin kanê mercit dana kempê xîvetê bi çi şikil sere deriyê gelken. Yanî diyar e hûseyek ya peyda bûy lew evrûke jî em wek perwerde careka dî givaşnekê em dê li kê keyn dê li wan keyneyê pifûlê kempê red bin. Heke birine kempa hingê dê du mişkîle hel bin. Êk qutabî dê çine qutabxanê dixwe. Ya duwê jî Li wê dirkê kemp hemî cihê saxlemiyê teyn dêne sirûrdan, Tenzîmek dê hebîte. Dêne kontrolkirin, aîle dêne niyasîn vê gavê tixaniya ve meşakil peyda dibin mala da berbûyîne kolana dergeh dergeh vê gavê yanî em yê tu elê hatî nûke her bênekî tireqekî dergeh quta derkevî du kiçkêt kuçkûkin an mezin in an jî du zelam in an filan ka tiştekî ka filanekî ka bêvanekî dî welê hatî tu nizanî yanî evê tê kiye Dergehê te diqutît. Yanî em jê texsîren matirsiyê de bi rastî te vê te ve ne ne. Belê. Em ê va her du peywendiya wergirîn mamosta û vegerîne ve ser timamiya babetî. Kak Ilyas êvar baş. Êvar baş mamosta baş î? Serçavên min zor spas kerem ke. Em xêratina mêvanê te dikeyn. Zor spas. Heke biçek dengê kak Ilyasî belê kerem ke. Belê me daxwazekî ji mêvanê te heye. Kerem ke. Em hez keyn em her qutabxana ve bên wek awarê Şingarê. Belê. Yanî me nevêt em biçine bin xîbeta ve. Heger em her çine bin xîbeta ve, na wela em li Şingarê ba ku me çêtir bî. Belê. Bes tu nabînî tu Belê. Bila. Baş e zor spas. Paşî bila Seyda bersivê ser. Daxwaziya te bidin. Kak Elî êvar baş. Alo. Êvar baş kak Elî. Çanî bira baş î? Serçavê min kerem ke. Xêrhatina mamostayê. Zor spas fermo berêz. Bo ser mesela qutabiya 12. Belê. Min bo soranî û belê. Belê. Ev qutabiya pula 12. Belê. Talebet kêm in mesela 12 talebe ne, 13 talebe ne. Yani nahê. Pênc talebe pulek zêde vekirin. Bes tu heker bişey, tu heker bişey kak Elî keremekê bikey dengê televizyona xwe biçe kêm key. Iş iş telefonê guhdariya me bike. Belê. Belê. Cenabê te dibêjîtin kêm talebe têne dewamê evên pola 12. Belê. Gazinda te ew e ku ew jî nahên êdî. Talebet kêm in mesela 12 talebe ne, 13 talebe ne. Yani ji esas da kêm in yan ew nahên. Kêm in, talebet kêm in. Mesela vê kesî kêm in. Belê yên pola şeşê kêm in. Ez bawerê me wextî de her polekê nêzîkî Evet, 30 Her polekê 56 tire gazda rojane şmet ke bêjin talebe gelekin. Belê niza. Bêjin talebe gelekin. Bêjin me talebe gelekin kak Elî. Kîrî new sed kêm 12 talebe. Evet kesî, evet kesî talebe kêm in. Mesela gor soranê badînî. Ê. Evet mesela kesî gor soranê kêm in talebe kêm in. Hep nahên dibîte polek. Belê. Zor spas bi te kak Elî. Zor spas. Mamosta barîn wergirîn barînê. Bila dê barînê ji wergirîn. Barînê ji wergirîn boran nebarî. Belê barîn dem baş. Xêrhatina mêvanê te dike. Zor spas. Bes me pisyareke eger zehmet nebit. Kerem ke. Pisyaram nabû mamostay erê qutabiyê pola 12 demê diçin ama xwe dikin her sê polê 12 bes 10 qutabî tên. Ew de qutabiye jî êdî nayên. Kadê xwendina pola 12 a çi şêwe bîte sale. Belê. Pisyara min ya doyî jî ew e eger hato dewama sale nehate kirin li qutabxana kartêkirina xwe li ser zanistê qutabî heye yan ne? Heker hato dewam nehate kirin. Belê ji ber mana awara di qutabxana de çunkî fitiriya awara divê di qutabxana de be. Belê zor spas bû te. Tamam. Sew spas kak Mihemed kerem ke. Alo. Serserê min. Çanî Serserê min kerem ke kak Mihemed. Dest min avdiyek hay. Belê. Min bi seyda bikin. Belê. Seyda heke bija ev nuke çine medresê Hewlêr û Silêmaniye. Belê. Û em nuke dibime tawîzken. Tawîz, tawîza xwendinê. Tawîz yani tawîzken. Belê. Diçe medresê bija em متأخرين. Belê belê. Zor spas pisyareka zor e cane kak Mihemed serçavê min. Me peywendiyek heye? Bila bila em bersivê ser deyin. Mamosta ez bawerî me dema hîn jî seredana em bêjîn xwendingehê xwe dikin daxwaz li we têtekirin ku ev em bêjîn aware nehêne derêxistin. Kak İlyas dibêjîtin bila em nehêne derêxistin heker ne em em ê vegerîne ve şingarê yan em dê li şingarê bila em şingarê boyîn. Bu çûna te çi ye? Wê kak İlyas êke. Belê. Êke yê bi xwe vê dibêjî. Belê. Ew ewî ya xwe bi tune ya li ber. Belê. Yani ev e millet e. Me ya hemiya li ber. Me ya hemiya li ber. Piter careka dî carekî min got bû ev e nizanim ana bez dê pêş me. Belê. Qaîdê Hitler hatine dev gotê em şikestîn Rusya û Şimal Efrîqya. Ceyşa me şikest. Kirekenî gotê bes nebêjne min terbiyeya rawestayî û nebêjne min qutabî naçine qutabxanê. Şikestin çinîne. Ceyşa me rexekî Berlîn biçît, Koln biçît, hemî bes nebêjne min xwendin nemaye û qutabî naçine xwendinê. Yani ew bastir dana. Vê gavê li Kurdistanê xwendin asayî ye, li Duhokê haletekê îstîsnaya çêwî. Yani Silêmaniyê, Hevlêr, Germiyan. Heta gelek qeza û nahiyê ser bi Duhokê jî Nûke jî Akirê, Berdereş, Amêdiyê, Şêxan. Yek medrese aware têvenîne. Xwe yekî jî. Amêdiyê Bêbanê, Bêbadê, Bêbadê heft telebe bûn, ew jî birine sikê wa gotê em diçine vêrê aîleka tê ve. Heke hemî yê dewama xwe dikin. Nûkê dest pê kir menteqê di me jî pîç pîçeyê xalî dibin. Yanî ev kawdane naçêwît hosa. Naçêwît miletek Rawestît. Rawestît. Bedîl, Nîv milyon. Bedîlê hey. Bedîl bira dinyayê xirê me şêwê muaskerata şêwê kempal dinyayê xirê hey. Ne meselen bayê Kobanê evê Kobanê çûne Tirkî wê teme birine Gewîlan wê teme evê Domîz ew kempa Domîz tecrübeka Bajêreke mezin. Bajêreke tecrübeka gelekan a bû yanî em wextê revîn çûne Tirkî û çelê xîve bi dest me nediket. Naylonkek bû em dibin ve tu mecbûrî haleteke Çend mal dibin ve. Ev pa xwe çênabe em ê biçine findeqê pênc stêr siyahî. Ev nîne dinyayê de. Qutabî guneh e. Me vê gavê Paşeroj e. Paşeroj e. Bilekis tu tu mefroze bêjî ez dê çime kempa xwe. Da du tişt bo te bêne kirin. Êk tu biye muwatinek te cihekê xwe hey. Ya dî hema nêzîkî 200 aîla xêzanat êk bînaye de qutabxanekê hema muşkîle dê we jê çêbin, nesaxî dê jê çêbin, hin keviyê zadî dilênin tê ve, ev zadet bîte cê êşa nesaxiya hemî vê bêno bixwarê, hema tu taleb ke bêje min bidivêt ev çime bi xwe kempê xîveta ka can û xwişkok de aîla xwe tê ve staregê min da bi tinê bim. Wekî dî tişt dê bo te yêt, hêdî hêdî. Vê gavê domî ser berê xwe dê tehemmil kir salekê ye biye bajêr sî ku dikanê divekirin, bajêr e vê gavê pere bêje were ji vê dirkê nayêt. Vê çareserkirin hêdî hêdî ye ne projekê em bajêrekî ava keyn New Yorkekî dayîne ne şêy tu ne şêy vê tarî me bikene ve. Bel zor cane. Mamosta kak Elî ya şin ve belku mamosta bîtin ber hindê dibêjtin talebe nahêne dewamê ewên pola şeşê behsê ya ji min ve zaravê soranî û badînî kir Ev sal e ev sal e du xwendin me yê teyn. Ew ji pêncê par hatîn badîniya xwendî derasa badînî gehişte şeşê ev sal ew dê ixtiyara we dê badînî xînin. Ev ê par saqit bîn şeşê ew soranî waye xwendî dîraseta we soranî bû heta şeşê me heqê dayê ew xwe bi soranî bixînin da nebêje xedre li me kir. Yanî vê gavê ixtiyara talibî badînî bixînî tam soranî bixînît. Vêca me hende qûlê divekîn îhtîmala badînî kêm bin. Kêm tê ve bin. Bûyî çêtir e dibila 12 bin, wê şûle pê ye. Rast. Yani aciz here şûlê xwe bike. Ew muşkila me ye terbiye bira talebê neyê te xiyaba tê dixwe te. Xelas. Me me rê namê dixwe te. Em dê va rê namadanîn bu qutabî. Hem 25 rojê neyê dê fasıl bît. درست e. Saf me bû vegirî. Ma bu dersê çine dewamê. Pertokê bû dana, cihê wî yê tertîbe. Yê nehat ev e tiştekî cide ew şêtin ew ê nehêtin mamosta belku heger xwe dewam jî hewa belku ew nayêt. Ew tiştekî bi wî ve girêda. Tiştekî bi wî ve girêdaye ve ne îlzamiye wekî dî jî bû wî zewqe xweş ev çi 12 teleba bi xwe bînît. Rast. Xwezî safet me hemî 12 bane. Xwendina serkeftî ya ji me mamosta her ew e wextê ku mamosta çîte jor ve dibînîtin kêm telebê hey da bişêtin ew babetê şilovet ket zîtirîn wextê bigehîtî. Bes pola jî yê gazete dikin bînin yê dibîne 60 70 telebe. Çünkü qonaxa şeşê me hende medrese êk medrese ye sê sê medrese me dikine têrê ve qonaxa şeşê dixînin da wîzarî hemî êk pisyare seranserî Kurdistanê. Çêna em wê kirî pisyar kir gudî padê bû dihokê çi kin heke dam nehate kirin. Belê. Yani talebe yê pisyarê diket Wam çi bikin dam nate kirin. Yani kennehu me terbiye hajê nîne em nizanîn ka dê çi wî talebê te kirin em lijneyê te lijnê istişarat me te lijnê tuzaretê te lijnê perwerda giştiyê te lijnexarê rojane heke hat û vî talebê heta heyva 12 jî dam neke dê wî çikeyn. Talebe xisaret nabî talebe tê naçît em dê her bedîlê bû bînîn. Çünkü em herîsîn ev talebe bixînît û me muddekê mehdûdê hey tu talebe hende roja bixînît. Mamosta em ê heyîne ve ser wî muddê em bêjin mehdûd û gelek pisyarên dijî xwe ferz dikin lê de em va her du peywendiya wergirîn ji mêje ser hêlê. Kak Bedel. Belê êvara baş bîte. Serçavê min zor spas. Xeratna mamostayê dikem. Zor spas bû te kak Bedel. Kerem ke. Rastî ez dibînim wekî normal psiyarek jî bo mamosta hey needaletiyek perweriyek hatine awaran te her. Belê. Bi taybetî ku parêzgeha Duhokê dîtina min heke hatibûne dabeşkirin bi şêweyekê da serrane li ser Hewlêrê û Silêmaniyê jî nûke parêzgeha Duhokê qutabî parêzgeha Duhokê nehatine bêbarkirin û ji xwendinê. Ev e gazindeke gelek a kirî û belku gelek ew aware bi xwe jî neçûn hind nediviya biçine dûr tebîî nêzîktir bû zêtir geştine bêrî cihê xwe li vêrê kir. Kak Bedel ew babetekê cida ye heger te pirsiyareke taybet ji mamostayê hebî. Belê, me bi rastî yanî zarokêt me, xişk û birayên me hemiyê mayne mal. Belê. Dexsîne û ev mayekê dirêj e, tekem bînin bênvedan ya bênvedana we ya dirêj bû. Belê. Ma bi çareseriyek hebîtin careke din bizivrin ev ser xwendina xwe. Belê. Belê, zor spas bo te. Elî êvar baş. Elî. Alo. Alo. Êvar baş. Êvar baş. Neka Elîya bît. Ser çavên min nizanim got te min. Psiyoram hebû em ez medrese hişta me seydiye orê têbe. Wa sala gelek ev kîsine bişibin. Lê psiyoram hebû ke dikengî medrese am vebin. Medrese am vebin zor spas bo te. Û psiyoram min a duê jî dikengî formê tayîna ên wêd am. Formê teîna. Ez bijim ew girêdayî mamostayî venîne. Zor spas bo te. Belê. Belê. Zor spas bo te. Mamosta me gotî dê her em bêjîn dergehê xwendingeha hê te vekirin û dê xwendin her hebît. Dewama hey vê gavê. Belê ya hey hindek ciha. Haletekî Haletekî îstîsnayî ye. Erê tu nabînî heker xwendin vebû ve û wext pêçû eve çend pêçû hem heker heya me ka cî pêçû Xwedê neket îşala. Dê bîte bargiraniyeka geleka mezin bo taleba taybet ewê ku têne dev hewa rojane dibêjin dê kengî vebît dê kengî vebît. Tu nabînî Ez bargiranî. gelekî îtmînanekî, aramiyekî, rehetiyekî deme qutabiyê dixwe. Em hersê wisa diherîs bin. Nê ew berî eydê 5 roja dibêjin hindî geyne etla û piştî eydê jî 5 roja vê gavê şinîka dikene xarê dewam û dewam. Diyar e pisyar dikin. Divêt em bêjinê ev sala dewam nabî da rehet bibin. Bêne wa bêt. Xwedê we dewamê bikin ev sala. Dê her çine dewamê. Em herîsîn ser dê vêt biçin vê gavê şeşê çin. Mane? Belê. Dê dest pê ke înşallah. Dîf û we'dêt ku dayne me bû kempa ku xalî bibin, yek carî biçin. Çunku awara jî ew awarêt vê gavê ji derve, ewa jî dewam nekiriye, vê boa jî pinde ciha peyda kirin. Kempên me vebin, carê ev medrese dê xalî bin. Yî we'dê daye me êk 11 heta 15 11 kemp dê temî dirist bin û ev qutabxane dê xalî bin. Dirist. Ev ez ê dîf we'dê to ez ê vê dibêjim te min tehdîd kir bi rojê. Dirist e. Êk 11 heta 15 11 çunku me hinde roj divên hinde Yunusê parayê texsîs kirî ku piştî derdikevin lijneyek me ya çêkirî perwerdê û digel Semyana û digel UNê wextê qutabxane xalî dibin ê biçîn piçekî paqijkirin û Kî dê paqij kin? Kompanî dê paqij kin? Parayê texsîs kirî. Parayê texsîs kiriye lîcanin formet balave kirîn ew ê ew ê ew ê têt mutehideke dê dibêjî nûjen kem ez. Bes Ew jî wextekî dirêj nakêşe. Ne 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 herfana dîwara ye û xurfe zêdekirin û sabbe û sêtwasane şîştina seran seriye sibixkirineke Şikestina cameke. şikestina cama ye Nemana hindek tişta nimûne wekû sabûre, kursî, rehle. Min gote birayê xwe manê paqijkirin pê divê çunku çi pêne wekû mirov mala xwe hewl ke çi tehdekî dî êdî dî bêdê bêdê paqij ke Rast e. Ev ne şike kêmkirineke ji buhayê wa mirova camê re. Bes ev pê divêt ev nîjenkirine ev paqijkirine ev ewî diye bila sê çar rojek bin dê xilas bît diçine Belê dewamê. mamoste. Û vê gavê jî ez dibêjim heke we heta heyva 12 jî. Em dê bêjin heta heyva 12 jî talebê me 12 jî bişte dewamê. Ê hêşta camiê jî ma xwe xwe ne camia were tê ve ne. Ma kengî dewam kiriye talebê xericê şeş. Yani em par jî heyva heyva 11 yala çûbûne dewamê. Heta talebê me jî yani li heyva 12 ştîka medresa diristî tenequlat û mîlakat û filan heta tê nemaz zabit kirin neve ya rewaya li dinyayê. Belê. Heta heyva 12 jî mecalê talebe û îtiyadî pênc şeş heyv dê memînin. Etla heker, etla tu bêjî gelek dibêjin mamosta heker hat û em bêjîn heyva 12 jî dest pê kir ya nîva heyva 11 heker ev bên vedane bêne rakirin. Xwedê etla jî bindê he têra ket. Ev e şûla me ev e sê çil sala me tedrîsê dike em zanîn em dê çawa şîn qutabî xwe têgehînî çawa madî xilas kirin dê çawa bes dilê me yê bi qonaxa 12 ve çunku dikefte bin. Psiyareka êkgirtî li seranserî Kurdistanê me divêt ev e ziyan vê nekevît. Ev e jî rêkekî me ya gotî nûke çite dewama xwe, çitekî gelekî siruştî ye û Dirist e. Heger me vêtin em bêjîn diristahî ziyan vê nekevîtin û xemxorêt xwe jî gelek mişebin meselen bêjîn diçîne dewamê û diçîne dewamê û kengî dê vebîtin. Pêşbînî nehatiye kirin ku madem me ev xemxore hene û ev em bêjîn talebe hene boçî heyvek lê nahête zêdekirin mamosta? Yanî eke eke ew qebil ken. Belê. Heyva 5 imtîhana dê û heyva 6 imtîhana ke heyvekê dê zêde keyn. Bila hingê bêjine me seyda me zêde ken heyvekê da bi menheca re bigehîn. Em dê Ger peyvek û êgirtî hebîtin hûne? Em dê tilîliya vedeyn, dê dolo zirna bo lê deyn û dê bêjin eve heyveka dê jî bûye dê werin bixînin. Bes we nake telebe. Gel bo wextê heyva etla wî dibêje o etla min eş min stand. Bes em dê şên vî tiştî jî keyn tewîz e. Miletê me bi rastî baweriya pê heye ku yê xwe ragire. İnşallah. Yê xwe ragire mileteke hesiyet bijît. Evro ke kaybil nabeyna nemana miletekî. Ev e neyarî ke DAIŞ. Ev e hurebayek e. Ev e webayek e. Ev e nesaxiyeka geleka mezin e. Berîf me hatî. Neyarî ke em vê sere deriyeka hişyarit gel bikeyn. Em vêga vê elhamdulillah gehiştîne di qonaxekê de, qonaxa xweragiriyê û zapkirinê û bergiriyê û hinde cara hêrişbirinê. Hêrişbirinê. Ev e nabeyna du ixtiyarata. Ixtiyarek hilbijartinek ku tu nemînî, milet nemînît û nabeyna tu ziyanê bi hinde tişta bideyî tu têne tewîzkirin. Ev tiştê nû ke hemî dêne tol û bedel vekin dêne tewîzkirin. Bes wextê tu nemînî wekî miletek dê çawa tewîz bî? Dê çawa ew ê axa te ji dest day tu tê zap keye ve me eve divêt. Me divê carê em id herîs id hişyar bîn, hişyariyeka netewî ya gelek baş. Keyfa min wê rojê gelek gelek hat em çûne Benqa Xînê 600 talibêt me kiç û kur yê hatîn tevera xînê bikin bû û çend bû cebheyeke hat û pêşmergeyek birîndar bû da xîniya hazir bît bû wî. Ev gencê me em em me baweriya pê hey em vê tiştekî bû bikeyn îhmal nekeyn. Ev gencê tê di bitlê xînê de til benqê yê şerî dike til cebhey. Em wek perwerde evî zarokî evî biçîkî evî xîna xwe de em vê herîz bîn hinde mekseba bû wî jî wergirîn. Me êk ji wa mekseba qonaxa nehê 5 derece danê, du derecê dî danê bûne 7, du derecê dî jî bû zêdekirin kirine 9 derece. Û ez careka dî dibêjim em wek perwerda giştî û parêzgeha Duhokê givaştinê li wezareta perwerdê dikeyn û li rêveberiya giştiya ezmûnekana û careka dî dibêjîne dengê xwe digehîne parlementara ku îstîthnaek bo parêzgeha Duhokê hebît, nêrîneka dî li va ezmûna hebît, harîkariyeka dî hebît em pê bihesiyên bû van qutabiyêt 600 bitlêt xînê dayn û dibît wî xîn jî nebît bes yê hatî kesê negotiye te'da lê nekiriye yê hatî ew talebê me saqit kirî hatî bitlekê xînê dayî çunku zanît wacibî ew rike li cebheyê çi ye. Vêca şair nehre şiirekê bêbêjim. Ev e ev haletê tosa ev halete em vê berçav wergirî bi rastî. Wezareta ma perwerdê vê îstîthnaekê bide te evan evan 1600 taleba her roj çin bedergê benqa xînê ev hatîn xînê teberek. Wekî cenabê te gotî ne şerteyê şwa ew zor gelekê şwana ew Gelek şwa te êk mal bûyîn yani muhtacî derecekê 49 hey. Vêt em nêrînekê berê xwe bideyne. Wekî dî jema sê rub'ê te kitêb nemabûn. Sê çarêkê tu va evê hatin îmtîhan kirîn bê kitêb hatin. Çend şwa pêşmerge bûn cebhey. Zor cana rastî dengê me jî digel dengê we. Mamosta me hîn eve ser bersiva pisyara lê eve du peywendîş me jî ser hêlê. Belê. Dijwar kerem ke. Alo. Êvar baş dijwar selam ser çavê min kerem ke. Zor spas fermo. Pirsyarê mamostayê heye. Belê. Hemû kendi meytebe ve ders meytebe kendi bola bu kendi wijengi mam meytebe. Belê. Mamostayê gotî heker anehiya Xwedê heker 15 11 nebît îşallah êkê 12. Izna Xwedê hemî şiyan ve êkê 12 dê dest 11 heta 15 11. Heta 15 11 heker gelek çû muhim heta êkê em bêjîn 12. Heta 12 12 jî baş Belê me mecal hey heta hingî û inşallah derfeta xwendinê jî ya hey Xwedê hez ketin kak Dijwar. Zor spas bû te. Vejîn êvar baş. Çiwanî? Ser çavên min. Bes pisyara min ew e bû heta nûke yanî kitêb rêjeyeka geleka kêm gehiştiye medresa. Belê her ev hebû vejîn. Kitêb kêm gehiştine? Belê zor zor spas bû te pisyarên dî zorveya wekî êk bûn vejîn ev e. Kak ez nizanim Elî wê gavê pisyar kir mamosta behsê forma kir te gotî ez ê bersivê serdem formê dame Mesela forma cenabê wezîrî me daxwazê dixwe me kêmasiyê dixwe gotinê me gotê em gelek hewceyî mamostayî ne teyînate ve du sale çênebûyîne teqrîben nêzîkî 2000 3000 mamosta em hewceyî ne îxtîsasata pemiya ewî gotî şêwê girêbest şêwê girêbest ev sale 6000 pile ez bi eqid dê bû damezrînim şêwê girêbest 6000 pile ne. Nebû dogê bi tenê belkû bû perwerdê, wezareta perwerdê. Dibît haletekê xas jî careka jî dibêjim îstîsnayek bît, taybetmendiyek bû dihokê girêbestê me li dihokê pitir bin şêt hemiya. Em hewceyî çî ne vê gavê bû destpêkirina nava girêbesta hewceyî rezamendiya meclis wezara, encûmenê wezîran, digel wezareta maliye ji bo di ratibin dê serif bin sibay ev e bît teyîn bibin cihê xwe de. Teyînat ji hikûmeta Bexda tên teyînat seranserî Iraqê. Ew pilê teyînatê vê gavê nedayîne Iraqê xirê. Em jî cizekîn jê ew pile bû me nehatîne. Em neşên vê gavê de damezrînîn. Zor can. Belê. Belê. Ev e mamosta Vejîn behsê wê çendê diketin bêjtin pertûk bi diristahî negeheştîne xwendingeha. Em bêjine cenabê te pertûk yan ew kelûpelên ku kêm bûyîn tiştek li ber dest hene nimûne me berî vê gavê jî got çi sabore bî, çi pertûk bin, çi mêze bin, çi kursîk bin, çi cên rûniştinên taleba bin, tiştê wisa berdest hizir tê de hatiye kirin ku bê nedana sibayê hat û medrese vebûne ve ev tişte berdest bin, em wê jî texîr nebîn. Bawer ke kesê hindî mel dihokê kel û pel nînin, bi wî şertî hin zêde ne qenepe nevên îdara, hin zêde ne rihlê ser bana tavêtîne, hin tiştê hey, hin dê hatî. Ev e çend sal e me wesayet kirîn, wesayet kirîn, pertûk texîr bûn ji ber şerî, şehname ji Libnanê hat. Belê. Ew trêlê di me rêka we asê bû hatine girtin heta tehwîl bû bi rêka rexekî dî, rêka Tirkî heta gihiştîne me. Ev e teqrîben sê çar roj e yek kitêba kêmasî nemaye. Hem yê di belava bî ser perwerda, heke qutabxanekê negihişt binê yê di heyn û di va roja de digihine wa jî. Belê. Yanî me nemayîne kêmasî. Belê. Mamosta li hindek xwendingeha em bêjin xwendin ya asayî ye ya ne wisa? Belê. Hindek xwendingeha ya asayî ye Ez çi? te jimareke hema dirist bêjim. 660 qutabxane bike 396 qutabxane Duhok Sêmêlê Zaxo yê dimayîn. 396 qutabxane ev edede ez ê bêmesûl im ev edede edet bi jimar yê dimayîn ew mişextê tê ve di va qutabxana ve. Yanî 300 û tiştek yê dixalî bû nûke min gote te li va navçê henî hemî dewama xwe Akrê ye, Berdereşê ye, Amêdî ye, Şêxane dewama xwe Tilkêf dewama xwe ev ê asayî dikin. Maya li wê dirkê Duhokê Sêmêlê Zaxo. Zaxo heta nûke qutabî qonaxa 12 amadeyî delîve nebû bikin. Ew jî nûke dest havêtê wa jî xwe jî xalî kirin. Me hindekê êvarayê dimayîn. Ji ber ku ev ê êvarî qonaxa 12 dibît hindek nekin. Ji ber dewama êvarî ya biye direng. Du qutabxane vê gavê dewamê ji spêdê heta 12, ji 12 heta êvarî yê têve. Dewama dî ya êvara heke ji pêncê wî diçite nehê şevê û kiçkin gelekî şo ev e jî dibîte arêşek. Em ê bi wê jî ve ku ew jî dewamekê bikin li cihekê wesa ji saet êk û nîv heta êvarî ji ber ku kiçkin kanê Zor can. Sehkeyne meha jî heye vê Şiloveka gelek a can bû mamosta. Lê pisyara li vêrê em bêjin xwe ferz ket ew e. Boçî xwendin hemiyat gelêk nebû. Ev e nabîte bargiraniyek bo wezaretê Ya em kîrê? bêjin ya giştî. Ê. Boçî xwendin hemî gelêk nebû. Madem gelek xwendingeha nîne. Tu dibînî êk çû gelek xwendin kir, êkê dî yekê me. Yanî belku her nefsî jî bo talebeyê ev e bibîte tiştekê nexweş. Hevalê min çû gelek ez mam. Yan ev ê henî biştê gelekî te em bêjîn wekî cenabê te gotî bila em vî tiştî bêjîn belku hind heş xwendinê jî nake dibêjî xwezî ez jî li mal ba me wekî em bêjîn biraderê xwe cîranê xwe heta dîmayê. Boçî hemî gelêk nebû yan em bêjîn me demcek gelêk kirbaye yan mecal nebûye yan em bêjîn dîrî êk bûye çi bûye ku heta vê alî hatiye. Duhî seranserê Iraqê we tecîl kiribû xwendina xwe. Duhî li 22 heyva 10 zengila xwendinê li Iraqê xirê lê da ku Iraqa Federal ew parêzgehê ta dewama xwe bikin. Mîsil dewamê nakin. Enbar dewamê nakin. Tikrît dewamê nakin. Cihê germ, cihê neasayî. Tu neşî dewamê lê bikî. Tu neşî. Vê gavê Kurdistanê Silêmaniyê çarêşe nîne. Hevlêr çarêşe min gote te nîne. Ji zêba dîna hêrve vî rexî ev e ketiye bin fişara nedewamkirinê û haletê neyê asayî. Em carê herîsên ser zarokê xwe yê biçîk em firêkeyn cihekî em nejêt emîn. Ev ê ji berçav tu wergire. Em me divêt ew zarokê tinê yê biçîk yê kuçkok heta qonaxa nehê ew pişta qutabxaneyekê kes çingî lê wî negirît berzeket. Vêdî emîn bît. Em ê arêşeyekê de hêşta vêt em xwe temîn keyn. Mîsilî zarokê xwe nafirêke te qutabxanê dê te dizîn dê te firotin dê haletekê ne ne tebîî ye. Em carê du qolî dibêjîn ne hema ew e garantî hema bila biçine jor û dewamê bikin û hosa tebîî. Hinde tiştê tin hesabata dane. Vê mirov berçav wergirît paşerojî ne. Vêca dewam li Duhokê bi tinê neyê te kirin tu neşê bêjî seranserî Kurdistanê vê neyê te kirin. Cüz'eke. Ev cüz'e yê kêmtirê ye. Cüz'ê mezin dê piyê te kirin. Cüz'ê biçîk dê bîte haletekê istisna. İstisna ye. Bes ev li Duhokê bû em behsê Duhokê bi tinî ne mamoste ya şin ve nav em bêjîn senterê qeza Duhokê jî hindek erdê teyîn xwendina lê dirist e hindek erd çunku em bêjîn wextê te dît xwendingehekê hiç aware tê venebin tabiî dê wêrê mamostayê xwe hebî. Ez dê te bo çî li Şêxan û Berdeleş û Akirê filan bê te kirin û li Varanê te kirin. Merema min ne ew e ku parêzgehe digel parêzgehê meselen Duhok hemî em rawestîn yanî Hewlêr û Silêmanî jî rawestin ku Duhokê ev haletê heyî nexêr. Ez dibêjim bo Duhokê jî tiştekî îstîsnaî bît. Madem em îstîsnaî ne bo me jî tiştekî îstîsnaî bît. Hemî gelêk ba. Daimen ew erd ew zincîra tê te qetandin ji wê xelekê ya ji hemîya zeîftir. Belê. Tu şêrşwêrê biqetînî qeydê xwe vekey. Dirust. Em dê êyn her êkî her êkî tu rêkê bibînî firêke qutabxanê ji roja dest pê kirî. Baş e. Nehî deh dest pê kirî xwendinê yanî asayî ye. Dehî ne efwen. Xwendin asayî ye. Dest pê kir. Xilas. Mamosta vê gazetê dikin qutabxanê me dewam nîne em naçîne dewamê. Seydayê me sê heyva îcaza xwe ya hey temeteyê keyfa xwe îcaza xwe diket îcaza wî xilas. Ew vêt istîdadê dabît belkî meşxûleka diya pî mamostayî. Belkî subayî dikeyne bergirî millî xudê neke nefîr amek meşxûla pî mamosta hey subahî bêjinê were bi ensîbatê daxilî daxilê bajêrî da were pêşmergê daxilî be tu were tiştekî zat bike were harî me bike were harî miletekî pê birîndar e harî miletekî bike yê bin bin TNT û va va ew ê diya û va mutefecîrata û xwekuja û filana bêvane em mihtacî mamostayê vê gavî berdestê ne bîtî hazir bît bila bila xwe nexeyşînî dibêjî madem dewamî ya wela ez jî nakim hema dê çime mala xwe bila vê dibê îdarê rîntexarê li wê dirkê bêjît ez ê misteed im belkî fala te mihtacî min e bi tiştekê dî ne ille bi xwendinê. Tên mamosta. Tên. Bêje hekî hindek gazinde hindek evî dibêjî pa nayên kes talebe nînin em dewamê ma bo çi bikeyn we nebêje. Here tu bêje ez dê çim belkî ev milete mihtacî min e ew medrese awareyê tê ve ez digel hindeka baxivim. Dilê wa xweş bikem, va biçîka nefsîyen tiştekî bû bikem. Harîkirin ev e dinyayê xirê de, tecrûbet alemê xirê. Ne cebhe ew e bes yê pêşmerge dike tu ji derve. Cebhê daxilî hinde cereke çikêt em têşkîn. Tu cebhê ji nav de were mamostatî mutheqefî têgihiştî. Boçî telebe muhtac bûyînê vê gavê heke heke dewam neba şeşê ev telebe de wisa hemî teber teber axînî lêk lêk xirbin û dey babê tu qebîl ken û filan û vî ev şikil heba. Bes em nûke me muhtacî bi eskerekî daxiliyê bi qewet în û em ê vê dikeyn jî welew asayîşa me ya hey, polîsê me yê hey. Bes her êk jî li cihê xwe. Ev e tebiya cemahîrî ye, ev e we'ya cemahîrî ye, ev e manewiyatê cemahîrî ne. Wextê tu tê, mamosta tê, tu dibêjî te ez ser re hatim, ez ê hazir im, ez ê amade me. Manewiyat in û wî pêşmergê ew ê kurê xwe firê kiriye defte. Ew li wê dikê berevaniyê ji te bike. Mamosta destpêkî te amaje pê çendî kir te gotî kar têkirineka derûnî ya êkcar li ser em bêjîn texa giştî ya xwendkarî hebû ku dema çû ezmûnê di xwe dikirin û dît ev rewşe ya heyî hewe ew kar têkirine ed nimra û kêmbûna nimra jî da dît? No. Eger çi bûn? Eger kar têkirin me nedît karî karî bû hatiye kirin. Ji layê wezaretê ve bû alî. Kontrolî û teslîhê û pişkinînê û em pê nehesiyayîn qonaxa duwazdê ev berçav nehatiye wergirtin. Boçî ma hemî destê hewe dane bû mamosta? Ne destê me de giştiye kontrole li Hevlêr lijne teslîhê wê dike teslîh dike xeletî xeletiye û dirustî duristiye û yanî çi tiştê wesa ez pê nahesiyim çunku çi çi telîmat nînin wez wezaretê bide te wan misaleha bêştê Eva nacih ken. Xeletî xelet ye û xilas. Yanî ya yê xelet kî xelet. Heker wî kontrolî mamostayên parêzgeha Dihokê li ser em bêjîn teslîhê bana. Tu bêjî rêja nimira bilindtir lê hatba yan ya derçûnê bilindtir lê hatba? Hingê qîmeta xwe ne dima da gazinde ser wê ewî diyê bît. Wê nizba derçûnê û sala xwendinê. Dirist e. Bes. Bes eve diristtir diristtir hatbû çî? Evê nacih bûn bi heqê xwe nacih bûn, evê saqit bûn jî bi heqê xwe saqit bûn. Dirist e. Bes cenabê te vê gavê behsî wê çendê jî kir ku ewê saqit bûy û bêt em bêjîn xwînê bexşît viya bît mirovî jî çavekê dît. Evel vêrê. Ez dê em vêrê ez dê bêjim ez dê piştevaniya xwênkarî kem. Boçî? Çimku ez ê ser axiftinê te piştevaniyê dikim. Madem ez dinyayê xirekê madem ez bînim evê saqit bûyê têt xwîna xwe didet. Neşêt biçîtin Meselen çekî pilgîrt belku gelek jî hebûn çek jî tilgirt me dîtin em bêjîn birayêt me bûn û mirovêt me bûn û kes û kar çek jî hilgirt û tat roja dîv da jî xwendina xwe dikir. Tebîî ew dê nimreka kêm înîtin. Nûke ez mamosta bi wijdanê min vêt î hişyar bî carê ez ez pêş çav hinde tişta wergirim. Êk Wextê pisyareka bîrkarî, hemî bîrkariyê ketîn, îngilîzî zanistek. Wextê ez hel dikem, dê bi xetawata da êm, dîma hê netîce xelet derê xist. Ez bo sifrê nadanim. Boçî çunku çar pênc xetawatê diristî di hel kirîn, hel kirîn, bes dîma hê netîce xelet hat. Li vêrê ez çêm harî wî bikem, bo dereceyekê danim ku ku nekevît. Ez çêm ji pênciyê ne ji sedê, 60 û 70 û 80 nota nedemê. Bes gehîn me 50. Yanî em melê necahetê bidemê çunku evî hizra xwe kî tiştekê zanî. Bes sıfır ev e xelet e. Ya dî yarî bi ilmî nayêne kirin. İlim ilm e li hemî dinyayê. Ya siyê jî bo harîkariyê nûke te got dê berevanî ji qutabî kem ez jî digel te me bo tiştekî. Em dê daxwaz kein ji wezareta perwerdê. Bo Iraqê vê gavê qonaxa siyê bû çi? Iraq di qonaxa siyê yan dewrê siyê bo qutabiyet xwe veket. Furseteka dî de tê, hêviyeka dî de tê, wez'ê we ney dirist bû. Merhela siyê de tê bêjtê qonaxa siyê jî dewrê siyê jî îmtîhanê bike. Bû em wê jî etê nadeyne xwe em cizekî şûye Iraqê. Yanî telîma me bila qewet bît, bila baş bît, bila wî dî bît. Bes eve rêke bû te, qanûn e. Harîkariyeke bêje madem Iraqê wekî bo haletê dihok jî wisa ye. Eve bû dihok bête kirin eleqel. Çunku ne tebîî bû haletê wa. Eve bû dihok bû talebê dihok bête kirin. Bila qonaxa siyê bû jî hebîn wa çi ye. Zor can mamosta. Ed heger hat û Xwedê kir îşallah dê dewam dest pê kir û çêbû. Heger hindek em bêjîn madde bêne nabêjîn lexû kirin Kêm kirin. Bêne kêm kirin. Nimûne em bêjîn. Belku gelek gazindê jî newke bes em dê bêjîn çinku me em jî hemî talebe bûn me dîtî. Werziş û huner ji ma dêt em bêjîn piçek lawaz bûn yanî rojane mamosta nebû belê eda bêjî. Vê gavê nema yanî qutabxanan û ke dîlkîrê werzişî ket û dîlkîrê mersem hunerî ket xwendine. Belê heger hat û em bêjîn xwendingeh vala bûn û hemî cih tê heye wekî par û pêrar. Tiştekî gelekî mezin e tu bêjî heger ev her du madde bêne ladan ev sal e bo yekê ev madde hindekî hindî cihê wa bigirin û xwendin nabîte harîkariyek ku xwendin duristayî bi rê ve biçî? Ne, xelet e. Dizanîm çi xelet e? Belê. Vê gavê huner def min huner gelek gelek heke gelek qîmettir nebît bes li mistewayê kîmya fîzyayê ye. Rast. Huner însanî paqij diket. Musîqe însanî paqij diket. Werziş însanî leşî saxlem diket. Vêt eve hebît heke nebû diya kêm bît. Diviya hebît. Vêt hebît. Belê. Bes çi? Ez yê tiştekî dî şêm bêjime te. Huner bila sbu'ê mesela derseke an werziş. Kîmya bila derseka dî zêde bît muhazerat ew jî wextekî dî mamosta tashîf wextê xwe bide eynî me yê teyn etla me yê teyn piçekî zêdetir lê bikeyn ew madêt ilmî ev ê ku li kulya muedela teleb bikin. Vê gavê li kulyeka mueyene tu dê çiye tibbê vê tu li kîmyayê û îngilîziyê dereca te sed û tiştek kêmtir nebî da tu bê ewelgirtin yê delîlî da. Tu biçe hendesê, vê tu dîsa bîrkariyê û nizanim madê dî çi ye, madeyekê dî, bîrkarî û madeyekê îngilîzî lazim e hinde bî tekê nayê te wergirtin. Biçe îngilîziyê, vê tu bi îngilîziyê dereca te mezin bî nayê girtin. Bes nabîse te dereca hunerî anî werzişî. Belê. Mamosta Dîmo hêk pisyar dê ji cenabê te kem. Erê tu bêjî hemî mamostayên hunerî, hemî mamostayên werzişê di vê pisyara min ji cenabê te kirî wisa tê bigehin? Ew vê gavê heke ez bêjim bila, heke em gotba bila sibahê mamostayê hunerî werzişî zane çi li min ken? Belê. Xwe min li Kobanê asê ken. Tu çawa we dibêjî? Bes tu bêjî pîtey jî pê biden û dîf axiftina xwe bin hemî? Bi xwedê vê gavê ez zanîbû çi? Çunku hemî derçûyê di peymangeha hunerê ciwan in. Wesa hunerê xwe divêt. Zor ciwan e. Gelek gelek hecê dikin û zîrek in jî û fi'len jî nûke tu bibînî muahidêt me yê werzişî wesayê tijî bîn yanî 700 kiçik kurekê çi teqdîm dikin sedeke divên. Dîsa mehed Fünun Cemîle berê xwe dê sedayê çin kêmê têne wî berîkê nebûn hema vê gavê hindî manayê qîmet hebû. Zor can. Ev pisyarek bû belku gelek dibêjin bila ev madde rabin tenê cenabê te kir bo ronkirinek ser hevît. Mamosta dîmayîk peyva te demê me berev dîmayîkê ve çû. Hînket bêjin dîmayîk peyva te dîmayîk peyv vêt mirovî nebît çunku bo çi vê dîmayîk peyvê tu neşê bêjî. Belê çunku jiyana berdewam e. Jiyan berdewam e. Ev ne mirinê, ne bi kuştinê, ne bi tofanê, ne bi filanê jiyan narawestêt. Cîlek çî têk êdî têt. Ilmek çî têk êdî têt. Û ez ê vê bêjim vê gavê me ew îmkaniyatê teyên li Kurdistanê bedîlê her tiştekî em şên bînîn. Qiyadeyek hizra dike. Qiyadeyek kema digehîn te sefîna alem ya li paporekê siyarê berî behra alemiya diçît. Em nemayîne di qewqeekî de mihellî. Herêma me bûye hêvênê serkeftin û jiyanê ya bûye hêvên bo betolata, bo bi quwetê, bo hêzê me bo dinyayê xirê diyar kir. Em Kurd mezintirîn qewmî bi hêzê û quwetê û dê rojekê jî bila em navbeyna xwe de lê bikevîn bes bo dijminî em êkîn, hizra me êk e. Çimku ew qutabiyê tê 1600 bo tê dixînê di rojekê de dide min çi dî ji vî qutabî divêt ez dê bo kem. Çi tiştê vê jî dê bo kem. Çi hizra vê jî ez dê bo peyda kem. Û mistewayê ilmî nehatiye xwe li Kurdistanê ji ber çi jî zankoyê me nûke bi hizarata yê muedelê 98 bi xwe diben. Jê digirin. Bo banê ve hemî ew ne serkeftî xir ew ê zîrek û dilawin çine zankoa. Muedel kêmî şêstê nebiriye. Lazim e ew jî li wî mistewayê bît û kesê baş bûn firê ket. Mamosta Sedîq Şero zor zor spas bû te ku tu mêvan bûyî gel me. Rûniştinê digel te geleka bi xoş û keyf û mifa bû. Zor zor spas bo te, te em mezin kirî. Careka dî jî ez memnûn im ji we bo vê mêvankirinê. Zor spas. Belê bînerên hêja û xweşdivî vê çendî em geştine dîmoheyka xeleka evroke ji bernamê hewayê rojane êvara badînan ta em û hîn û xelekeka diya bernameyê jêr çavdêriya Xwedayê mezin de bin bi xatira we.